Belê temaşevan hêja ji bo bêhtir zanyarî li ser rewşa Kobanê niha rojnamevan Mûsa Besrawî bi rêya telîfonê me re ye. Dem baş. Dem baş silav û rêz. Belê îro li Kobanê çi heye? Li Kobanê her demê şer û pevçûn hene ema îro ji saetê sibê de şer em bên li her sê çar eniyê şer bi xwe yanî pevçûn gelekî sivik bûn bi çekên hane sivik di navbera her du aliyan de bi xwe li ew cihên hanî rojhilatî bajarê Kobanê li tax hindir taxa pêşesaziyê de ew hêzê kurdî yanî di pêşiya taxa pêşesaziyê de ne û berve rojhilat berve kaniya ereban û ya didiyan li rojhilatî dibistana Muhdesê ew li wê derkê berve taxê Miktelê ew şer li wê derkê jî hebû sivik bû. Ya sisiyan bi xwe li rojhilatî ew hewzê avê ya dikeve rojavayê Girê Miştenûr ew li wê derkê şer û pevçûn hene ê hane ku hêzê kurdî de yanî her demê de dixwazin ku pêş de herin li wê derkê ema yanî hîro bi taybet bê pêşketin bû ji her du aliyan de yanî ne rêxistina DAIŞ'ê pêş ve hat û ne hêzê kurdî kanibû pêş ve biçiyana. Ew bi xwe hîro şerê hanê yanî hey şerê giran ew şerê bi xwe topbaran bû di navbera her du aliyan de. Hêzên pêşmerge ew cihên ku topên rêxistina DAIŞ'ê jê derdikevin li derdora Girê Miştenûr, taxa Miktelê û li ya Kaniya Ereban ew li wê derkê topbaran dikirin û ji alî xwe de bi xwe rêxistina DAIŞ'ê wê jî bi gelek topê hawin û topên medfe'ê ew ê giran avîtine hundir bajarê Kobanê gelek top jê ji hundir bajarê Kobanê ketin ema yanî em dikarin bê ziyan yanî kes li hundir bajêr de tiştek nebû ew bi xwe xanî û cih û cîwarê milet ew xerab dibe bi xwe va yanî rewşê salê va ye. Belê îro balafirên hevpeymaniyê jî çeperên DAIŞ bombebaran kirine encama wan bombebaran kirina tu zanyarî li ser cem te hene? Bi xwe îro ji saetê êvarî de û hîro ji saet 12 heta saet didî nîvro yanî balafir li ser ezmanê Kobanê bû gelek yanî peya nebû piştî wê çû û aniha dîsa heye bes yanî we teqrîra xwe de bû heta niha di êrîş bi kar anîne em ji saetê sibe de heta ana ti êrîş bi kar nayîne ew di hinî sê di hinî çar êrîş bi kar anîn di encama wan de yanî gelek kuştiyê wana hebûn heta ana vê kilîkê yanî pênc Ew ê wana bi xwe ew cihên hane ku balafir lê dixe û hêzê kurdî di wê derkê de di pêşveçûnê de li pêş de darin, ew paş xwe paqij dikin ew dikin, pênc cinazeyên wana tê de dîn û teve çekên wan û teve zixîre tê de hate dîn û gor ji me re hate gotin ew kesana yanî yek ji nêv wan de ereb e û her çarê dinê cinsê xwe ecnebî bûn ew xerîb bûn. Yên heta vê deqê balafiran ti êrîş kar nayên. Belê em werin ser rewşa xelkê yê di hin destpêkê yê di hundirî bajêr de. Tu alîkarî ji war nehatine pêşkêşkirin di rêyan de? Bi xwe alîkarî berî demekê ji ew xêrxwaziya Berezanî ew alîkarî neketine hundir bajarê Kobanê. Ema wekî din ên tu sazî navdewletî ti rêxistin ew tiştekî nagîne hundir Kobanê ji xwe ew Kurdê Bakurî Kurdistanê ew yanî ji alîkarî ji alî wan de dikeve hundir bajarê Kobanê. Bela dibe li milet li xelkê sivîlî li wê derke û xelkê sivîlî ya rojavayê bajarê Kobanê yê li nêv erdî Muharrem Miqdad Til Şehîd ew alîkarî dige wana. Bes ema rewşa wan yanî ê hane li dervayî bajêr dimê xerab dimê zivistana seqaye em yanî gelek caran dibê ew munaşedatê wan ew bangê wana dikirî xelkê kesî bi cî nanîn yanî bi rastî va alîkarê hane li Tirkiyê û li kampan û li Sirûcan yanî ku ji wan re tê ew kirin ji koçberê Kobanê yanî ku 10% va alîkariyana bi wayê ser sînorgê yanî ewana wê bi xêr bine û hema em dibê yanî tedexul bibiyana yanî ey kes encûmana niştîmanî ew sazî ew rêxistinên navdewletî ku tedexul bibiyana kampeke demkî ji wana re li wê derkê çêkirina û musaeda ji 10% vayê li vê derkê ku bi wan gihanda wê ewana bi xêr biyana û ji alî wekî din yanî xeterî ser wana heye ji ber ku rêxistina DAIŞ yanî topê xwe digene cihê hane ku ewana lê gelek caran yanî davên nêv wan dikevin kuştî û birîndar û filan gelek caran nêv wan de çêbûn. Belê ji ser sînorê Kobanê rojnamevan Mûsa Besrawî gelek spas ji bo zanyariyên te.